Rastîşî îro dema yekîtiyeyê. Em yekîtiyê sadece ji bo Kurda tenê naxwazin. Hemû siyasetmedarê Kurd îro ji bo aşîtiyê, ji bo jiyanek azad îro bi rastî jî gerek xebata gelek mezin bû. Çil Başûr, Rojava, li Bakur, hemû siyasetmedar bi aqilekî helbeş, bi aqilekî hevpar îro vê xebatê bînin. Em bawerin ki wexta di nava siyasetê Kurda de, di nava ronekbîrê Kurda de, rêvebira Kurda de yekîtî çêbibe, ez bawerim ki aşîtî jî nêz dibe. Ji bo rî hewî îroj em dibêjin demokrasî, em di nava xwe de demokrasiyê berfireh bikin. Em di siyaseta xwe de bi demokrasiyê berfireh bikin ki em zanibin em kanin demokrasiyê bînin rojhilata danî. Zor spas. Ahmet abi hatta berdan em Türkiye paşet rastî. Girtina Ahmet abi me hemiya hemî Kurdan. Kurdên bira Bakur, Başûr, metropolê Türkiye, Avrupa, dünyayı herkesi rahatsız dikir. Rastî gelê Türk jî, gelê Arab jî, hemî gel jî sedema girtina Ahmet abi nerazî bûn. Ev nerazî bûn jî em bawerin aliyê hükümeta AKP û devletê ve jî hate dîtin. Ahmet abi hate berdan lê bi deha hevserokê şaredariyên men girtîne. Wekî Birêz Gülten Qişanak, Birêz Fırat Anne, Tuncer Bakırhan, Bekir Kaya û milletvekiliyên me HDP, hevserokê me HDP, Birêz Demirtaş û Yüksekdağ ev hemî girtîne. Siyasetmedar girtî bin çareseriyekî siyasî nayê rojevê. Ji bo çareseriyekî siyasî bê rojevê ji bo aştîkî rûmet pêk bê serî de lazim e siyasetmedar gişt bên berdan dervabin. Em berdana Ahmet abi jî wekî gavekî dixwazin bibînin. Yani îdî vir şunda hevserokên şaredariyên me tevayî yek û yek bên berdan milletvekiliyên me HDP û hevserokên HDP demekî zûtir da bên berdan heviya me ew e. İnşallah ev jî pêk were.